Merheba ji we re gelê beşdar guhdarê min î delal û hêja. Ji we re dibêjim bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşîtî, bi silametî, bi azatî, bi tenduristî bimîn înşellah. Tenduristiya we tim û tim li cih bî. Guhdarên hêja îro jî di bernama tenduristiyê de li hember we me. Mijara me îro ya tenduristiyê li ser risasê reş, risas, risas. Bi erebî ebare, bi tirkî qurşûn, qurşûn, risas. Risas kêrî çi tê, çi menfeeta wê heye em hîç nizanin. Ji me waya hema em dibî fîşek û xelkê tenê dikujî. Em wilo dizanin. Ema ne wilo ya. Ji tiştine baş re jî bi kêr tê. Risas, qurşûn ne ji bonî kuştinê tenê ya, ji bonî tendirustiya însan jî kê bi kêr tê. Mesela weke çi? Epesê germ. Epesa di zimanê tibê de dibêjin tîmûr. Tîmûra pîs got derke însan de tê zanê. Zimanê tibê navê epese ya. Risasê şewitandî, qurşûna şewitandî ji wê tîmûrê re gelekî baş e. Ew yek. Ji xeynî wê na malînk. Malînk çi ya? Di zimanê tibê de malînk wilo tişt wilo însanê însan wilo pizik çê dibin, îltîhab çê dibî û wilo laşê însan jê germ dibî dibine wilo pizik ji wa re jî kê gelekî baş e. Ji wa re jî kê gelekî baş e. Ji ulser heye yanî nexweşîke mîdeyê navê wê ulser e. Ji ulserê re jî kê gelekî baş e. Ji xeynî wê ji çi re tê îstîmalkirin? Însanên hena çermê wana pençeşêr çêdibî. Pençeşêr. Bi êşa pençeşêrê dikevî. Pençeşêr jî hin hene xwîna wa, hin hene mîjê wa, hin hene hestûyê wa, hin hene herekê mîda wa dikevî, hin li kezeba wa dikevî. A. Vece ê go yanî qansêr. Ê go cil qansêrî bibî, çermê wa qansêr bibî, ev qurşûna şewitî jê re gelekî qenc a. Jê re gelekî qenc a. Wextê çermê însan wilo hişk dibî, mesela mesele nerm a. Carna wilo çermê însan hişk dibî ku însan destê xwe didiyê tê şênî. A wê jî kê mirov ew bikî lêkî gelekî qenc a. Belê. Ji xeynî wê na ji çî dî re jî baş e? Ji movika ji movika re movik yanî eklem tirkî bên eklem ji movika re jî gelekî qenc e. Ji çîdî re jî qenc e ulser wa noduler nodul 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 çi ya? Nodul bi zimanê tibê nodul di wicûda însanî de wilo parçên weka goşt yanî dorim in tiştên di wicûda însan de çê dibin ji wan re tê gotin nodul. Wana jî dihelênî. Ev derwarimî te dî goşên pê ve çêbû we yaxud zanê her her deverke însan di zikê însan de di pişta însan de zanê girêkin çêbûn parçen goşt zêde çêbûn wana jî wextê te qurşûna helandî risasê helandî te lê kir wê ewê dihelênî. Belê. Ji xeynî wê nepkêrî çi tê guhdarên hêja risasê şewitî birînê çava de guhebî rehet dikî. weke kil dikine çavê xwe, eyn kil çawa dikine çavê xwe, wî hawî bike çavê xwe, birînê çavê te wê rehet bî. Ji konjoktîvîtê re gelekî qenc e. Konjoktîvîte çi ye? Ez ê wê cor bêjim di zimanê tibê de perda çav ya derva tebeqekeke wê heye nabeyna ha vir de û û ewa çav de babeka çav de zanê xara çav de zarik heye ew zar îltîhab digirî. Ku îltîhab girt çav gelekî derbeka mezin distênî. Ev qurşûn weya jî risas ji wê re jî kê gelekî qenc e. Ji xeynî wêna ji birînê sînga re gelekî qenc e. Di sînga însan de ku xwe kebî, nefes nedî nestênî ya jî ji derva sînga însan birînin çêbibin ji wê re jî kê gelekî qenc e. Tê hûrkî qenc, şewitênî hûrkî û tê lêkî zanê wa birînê sîngê rehet dikî. Ji xeynî wê ne ji çi re jî qenc e? Ji hemorîtê re, hemorît. Hemorît bi zimanê tibê bîsûrî ya. Di rûniştina însan de çêdibî, hinek ji derve ya, hinek ji hundirû ve ya. Ji wê re jî kê gelekî ema gelekî baş e ji hemorîtê re ha. Ji hemorîtê re jî qurşûn gelekî qenc e. Qurşûna şewitandî. Tê şewitênî û tê li rûniştina xwe kî. Belê. Ji xeynî wê na ji penîsê re û ji testîsê re. Testîs, penîs ewa zilama ye, çikê zilama ye, çikê wa yanî zilametiya wa ye, fêm bikin ez çi dibêjim. Bes testîs di pişt hacetê însan mêra de weke parzûnkî heye. Wilo parzûnekî wilo vala ya, kûr a, ew bi xwe madda çê dikî û ta vê jî derva je got dixitimî însan mêr zilam gelkî pê têşin mîza wan ayê şewitî ya jî mîz xwe bi wan re nagirî. Ji wê re jî kê gelekî baş e. Çiye navê wê ne testîs a. Ji carna dibî birîn jî kê. Carna li pişt ewê însan, pişt ewretê însan dibî birîn jî kê. Tiştekî wê dî jî heye, ez ê vê jî we re bêjim. Mesela mêrên hene gelekî har in, şehweta wan a zêde ya. Serê wa dikî belayê. Serê mêra dikî belayê. Ew şehweta zêde. Mesela derkevin derve dixwazin hicûmî pîreka bikin, zaroka bikin. Ev ewa hana wê şehweta wa jî kêm dikî. Yanî ev qurşûna reş şewitî, risas ê reş şewitî wextê hinkî wilo bixwin bavêjin devê xwe ya jî bikine nav çayê ya jî kê wilo toz wilo di dawa xwe de bidin çi dibî şehweta wana kêm dibî. Serê wa ji belayê rehet dibî. Belê guhdarên hêja Rebbil Alemîn hemû tişt ema hemû tişt ji bonî xatirê însan çêkiriye. Meyze kê bîr dibir ku risasê şewitî bi kêrî tîmorê bê, bi kêrî va gilekê ku ji însanan re çêdibî parçê zêde ji wan re çêbibî, ev tebeqa pişt çava nabeyna vê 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 derê û û ew zar keya wê zarê rehet bikî zanê. Ji Penîsê re, ji Tertûsê re kê bîr dibir ku ji va tişta re kêr bê, Subhane zil-mulkî wel-melekût, Subhane zil-kibriyai wel-ceberût, Subhan ji wî Xwedayê re ku xwediyê milk û melekût a, xwediyê hemû tiştî ya. Wellahî em çiqa Xwedê bêne bîra xwe, em hemd û şikrê Xwedê bikin, em kêm dikin. Qurbana Xwedê me Rebbil Alemîn tiştine gelek ecîb û xerîb ji me re afirandina. Di heydê bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û aşîtî, tenduristî bimênin. Xwedê we muhtacî pîjika nekî, Xwedê Teala we muhtacî nexweşxana nekî înşellah.